نهاجي راستا خو بامر دنجي امريكا ايوب دمير لا انكري وخجان فارقين لا مدي بمرنا ايوب اج جموا دسبي بكم بپرسم كاني چندي ناوندي كورديناسيونا كريزا ارتهجي ياكو اوبسيوني بيك انيا سركتيا ودكار اليكاريان بجهينا دنجي نايمن الو داخل راستي انا الو فرموا عم قداري تتكن ايوب بله انا راستي دنوچه دجي ديار بو دوه ملگل وان تبعي قصه كر او پشتی هل بجار يعني پشتی ارتهجي راستي يكسر اف کوردیناسیون چکرنه لدوه دره دا هم گازین جي وان هي دبيجن کو انا تشتكي مركزي هي او جي افاته انا ام جي کو دسکنن جي پیچیا اباهیا افاته يعني ربدريا رسمي لوه دره زیدت در کلافش لگوری و دره همو جیان دا کوردیناسyon تچکرن parti siyasi dibêjin ku yani ew tiştê ku resmî derkevne pêş kar nav astengiya jî derdaxinin holê ji bo ku mesela afat bawayekî resmî di aliyê desthilatiyê da tê xwastin ku hemû tişt li ser afatê were çêkirin lê ew koordinasyona ku bi rêva dibin afat têr nake ji bo wî jî li ser afatê him rexne cihêne rastî di aliyê din da jî gaven temaşe dikin yani gelek yan da yani eva resmi afat پر جیان داجی خو نکاره بگینه پارتی سیاسی بیجن کو هن درفته مهنه راستی اگه پیشیانه دا استنگینه و ام دکارن لوان دارن چارەسەریان چه بکن بله باشا او پیامی کو دو حبو کو حکومت استنگیل پیش تویتری دانینا او آژانس مروفانی و آژانس آلیکاریا دی بیجن کو او تویتری بکارت این جبو کارن رزگار کرینی او چاوابو نها تویتر هيا از باورت کنم Ana rastî yani çend rojberê diyar kirin îro li Meclisa Türkiye li ser rewşa awarte hevdîtineke ye ana berdewam dike hê encam derneketiye yani Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan gotu ku em ê sême rewşeka awarte damezirinin ji bo wî jî rastî pêşiya me da mesela ewek jî heye mesela kanûna dezenformasyonê heye heke eva derkeve li pêşiya çapemeniyê da jî astengiyekê derdikine pêşî derdine holê ji bo wî jî him Twitter ve him medya civakî ve him tiştên din de tevayî dikeve bin perêvana yani astengeyek derdikeve ana di Twitterê da kemasiyek heye yani pir baş naşî holê Erdogan tedî pênasîn kir ku mesela astengî hene li pêş meselên hewlên rizgarkirinê lê dîsa ew xetaya dê xestoyê keş û hewayê dijwarê zivistanî heya çendê ev rast ku ew hewlên rizgarkirinê tên astankirin ji ber serma û tedî befra ku li hindek cihan bariye belê dixil rastî ana serma dikarin bêjim ku bandora herî xirab kesîre herî xirab vedaye yani ana rewşa Enqerî jî bendin berçem rastî vê derê de em nikarin derda bisekinin li wê derê xirabtir ana sermayeke heye yani dibin sifrê de heft carna heşt pênc derbas dibe ji bo wî jî dibin kavira da kesê ku hene rastî tenduristiya wan aliyê tenduristiyê ku jiyana wan hê berdewam dike xeterê de ye li ber vê jî yani vî alî de hewldanê ku derdikevin pêş heta ciyekê dikarin biçin em dizanin ku yani li gorî ku herêma erdhecê da nûçê ku tên destê me dikevin destê me da em dizanin ku gelek ciyan da ana kêşe hene alîkarî naçin pir cî hêr kesek neçûye ser wan kavilan dibin wan kavilan da jî kesên zindiyan jî beden hene ji bo wî jî rastî ev kêşe hanê dikarin bêjin ku kêşeka pir mezin derdikeve pêş kes nikare tiştekî jî bêje ve arada kemasiyên mezin ji aliyê hikûmetê da jî derdikevin holê Ayûb Demîr pemrê dengê Amerîka rastexwe ji Enqerê bi me re bû gelkî spas